Beriya çend salan çendîn kompanyayên lêgeryan û derînana neftên biyanî hatibûne sinorê qezaya Akrê. Lê piştî derbasbûna çend salan di niha de ew vegerene welatê xwe. Akinciyên van gundan jî dibêjin wan kompanya soza cîbicîkirina çendîn projan dabû lê wan sozên xwe bi cî neanîn. Wextê ku hotê rostî xelkê gundî gelek îstîfade wextê ku yanî gelek amil ser qeyd dikin dewrî heştêyek û sedek û şermin şûj bo kurmanc gelî kesinê yanî gelek amilê di gundî di betal bîn bi xulwêrê şûl dike rost. Hindek proje bo me kirin rostî. Bes di elesoz de bo me du merhelo ket. Merhelek bo me sab kirin hindek kolonê di gundî sab kirin û hindek jî hêlo nîverû hêlo gund nîverû hêlo. Jo vê govê el we wade do bî ku dê bîrek avê lê deyn dê evê moj dê bongo timam keyn ew ji timam nekir û sehib bîn çûne ve bin. Di nava van kompanyayên derînana neftê de bi dehan welatiyan tê de kar dikir. Lê piştî ku ew vegerine welatê xwe di niha de ew bêkar mayne û dixwazin careka din ev kompanya vegerên. Çûna wê par Newrozê bî, zerara wê ew bî em hemî cehil betal mayn. Çi şol nîne bikin. Ya baş bî ku neçûba bes pa daxil çû. Daxwaz kena kompanya bête ve? Ekîd, ekîd em daxwaz dikin û em zorê ji hez dikin wek em genc betalê ne hez dikin bête ve dê bi xwe şol dikin. Ew foydê we ji yê me ji gundî ew bî şara me çêkirin û şûna we jî gelek ev cihila xir betal man. Hêviya cara me hêviya me ew e ku hat ba ve xirab nebî. 50 şesek betal li mala dixwe. Ha zerara me ev e bî. Ca em hez kirin haliyan gas tecî cihil hene gundî da xit betalin. Ca hêvîdarên ew hat bane ve şerîgek kompanya te hat bane ve ev cihila xit betalin man. Qeyra tu bixwe qeyrana qeydkirin nîne. Me peywendî bi berpirsên îdareyên Akrê ve kirin lê amade nebûn rûnkirinê li ser vî babetî bidin û li dî fan pêzanînên dest Kursat News ketîn ji ber ku hikûmeta Herêma Kurdistanê xercên van kompanyan dabîn nekiribûn lewra ewan jî bi neçarî ve karê xwe bicihêla û piştî ku ev kompanya vegerine welatê xwe hemî amêr û kelûpelên van kompanya mayne bê xwedan û hindek ji wan jî hatine têkdan. Dilbirîn Gazî, Kursat News.